الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Gelê misilmanan em di meha me'lûm de ne meha Şe'banê. Goa Pêxember eleyhî selatu weselam pir ji yê rocî digirtî xwe jê re hazir dike ji mehê rehmê re ji mehê rocî re. Gelê misilmanan rûne fedîlin azîmin nefehatin cem Xwedê Tealan ji ummetê Muhammed re eleyhî selatu weselam. Heger lazim em xwe hazir bikin ji vê rehmê re ku hinek rehm bi me ge, rehmê Xwedê Teala pê gunê me gişkî af bibe. Rûne azîm li pêş me ne gelê misilmanan rê sêzdan û çardan û panzdan mehê Şe'banê. Pêxember eleyhî selatu weselam dibêje. Yetteli'u Allahu ala xelqihi fi leyletin nisfi min Şe'ban feyegfiru li cemî'e xelqih illel muşrik ew muşahin. Pêxember eleyhî selatu weselam dibêje, Xwedê Teala şevê panzdan ê Şe'banê yetteli'ey dinêre îbadê xwe dinêre dibê gunê giyan af dike illa îstisna hê. Hinekan gunê wan af nake kî ne? El muşrik û muşahin. Î şerîkan ji Xwedê Teala re çêdike, el muşahin î hanî birayê xwe yî misilman re ne birayê xwe ji bav û dê re. Birayê xwe yî misilman î lê qeheriyayî, li hev qeheriyane, Xwedê Teala dibê ez gunê van af nakim heta vana hevdil sileh dibin. Vahîn birayê misilman e ne birayê ji bav û diyê tê. Gelê misilmanan heta ku em vî ecrî bistînin vê mehê me'lûm ku em vê panzdî Şe'banê ku gunê me gişkî pê af bibin, lazim em vê nefsê xwe jê re hazir kin ji wê rê re. Rê panzdî Şe'banê ku mane pê Xwedê Teala li me nihêrî gunê me gişkî af bike. Em mistehla wê rehmê bin. Şerîkan ji Xwedê Teala re çê mekin. Hiqd û xilê ji dilê xwe gişkî derxin. Va her sîfetana Xwedê Teala ji me dixwaze. Got ey însanek, ey însanek ji ummetê Muhammed eleyhî selatu weselam şerîkan ji Xwedê Teala re çê neke, hiqd û xil di dil de tune be Xwedê Teala kê gunê wî giaf ke. Heta tu Xwedê vê kerametê bî. Nesîbek hinek jê pê tege rehmê Xwedê Teala lazim tu nefsê xwe hazir kî ji vê rê re. Fewacib e li ser me ji dest derket va 13 û 14 û 15 rojîya xwe bigire, îbadetê tê de zêde bike ke heqê wî de însanekî şor kirî, ew zilmek lê kirî, ew di heqê wî de şaş bî, heqd û xillê ji dilê xwe derxe bê ya Rabbî min sebî xatîrî te gişkî af kirin. Kija însana pê re şor nekir ew pê re şorê bike. Sebî xatirî ku ino gihîşte wê mehê Şe'banê, panzdî Şe'banê, ku wextê Xwedê Teala li ezmana me nihêrî dilî me binêrê, dilî me saxlem e, hiqd û xilb tê tune ne, bê ya Rabbî min gişkî af kirin sebî xatirî te, mena tu jî min af bikî ya Rabb. El hêvê rehmê te me. El hêvê mexfîretê te me. El hêvê tu gunê min af bikî ya Rabbî. Min sebî xatirî te vana af kirin tu jî min af bikî ya Rabbî. Got Xwedê Teala vî tiştî li dilî te binêre wê gunê te wê şevê gişkî af bike. Fe ya Rabbî tu me ji însanê ku êhane qewlî xwe û fi'lî xwe dibine yek û li pê darin me bikî ji însanê ku êhane kelamê te û kelamê hebîbê te dibîsê û li pê darê we sallallahu ala seyyidina Muhammedin we ala alihi we sahbihi ecmaîn.